Mêvaneke me jî heye Doktora Viyan Dexîl ku parlamentar bû dema DAIŞ hat xula piştra nebû endam parleman xwe berbijêr nekir lê niha dîsa serkeftiye. Viyan xan hûn bi xêr hatin. Gelek spas. Di nava rewşeke wiha de te bi xwe ji gulê bû du roj berê aloziyek derketiye. Kî sebeb e ku ev rewşe wisa bimîne û çareser nebe? Gelek spas. Bes min divê bidayetê ez bêjime te wextê em behsa 2014 dikin û em bêjin fermanek bi ser Êzidiya hat û cînosaydek bi ser Êzidiya hat. Eva nûke te behs kirî eve jî ferman e. Eve jî cînosayd e dijî Êzidiya. Yek ji feqeratê cînosayd ew e ke xelkek ji cihê xwe derkevê û nikaribê careka dî vegerê. Ji ber van hêzê niha te behs kirî ke ne hêzê şer'î ne li Şingalê, xelkê me nikarin vegerin û ev heft sala li nêv xîvetana, li kempana, li Kurdistanê, li Duhok û Erbîl nikarin çine cihê xwe. Sistbûna hikûmeta Bexdayê wisa lê kir ke ev hemî hêz û quwetê na şer'î li Şingalê bin. Çi çi kesek, çi însanek nikarê vegerihê û bi eman û bi emanet li mala xwe bimînê heke bizanibê her sê çarek bûyne hêzek. Tu nizanî tu li gel kê taxivî û hêzêd xerîb û hêzêd ne ne tiştekî resmî ne û tu nikarî li gel wan baxivî. Duh pekek kitabek deranî nehêle muwezefê Şingalê çine dewama xwe. Evro kitabeka dî deranî gotina bila xem nîne bere çine dewama xwe. Xelkê me ji ber van tiştêt na şer'î û na heq li Şingalê Nikarin heta niha vegerihin û heta niha ve heft sal li vê zivistanê û vê havînê û xeyvetê wan dişewitin û hemû tiştek bi serê wan tê bes dimînin da neçine nêv ev me'me'ake heta niha yek fêhm nake çi ye. Baş e doktora hikûmeta Iraqê di bin çi bandoriyekê de ye ku nehêle yan jî nikare vê wez'ê hel bike? Hikûmeta Iraqê li melefa Şingalê geleka sist e. Û rêkeftina Şingalê bi zexta hikûmeta Herêma Kurdistanê me muhawele kir gelek belkî bê teserrî û fi'len yanî rêkeftina Şingalê tewqî kirin û sedayekî umemî gelekî mezin jê re hebû bes ev e salek û du meh in heta niha çi ser erdil waqe nehate tetbîqkirin. Hemî tiştê çêkirîn 2000 2500 şexs navê wan nivîsîn bes nav nivîsîn yanî heta nekirine polîs û nekirine ceyş û ne hatine ser erdê bes nav nivîsîne propagandaya îlama çûn û têne Şingalê dibêjin ev e Şingala û em hîmayeta Şingalê dikin belam tiştek nekirîne. Ma'al esef hikûmeta Bexdayê ez nizanim çawa wesif kem tirseke ji van hêzê ew ê li wê derê nikarê wegiye wan lazima hûn derkevin. Ji kîjan hêzê ji PKK ji PKK û ji Heşid ji her du ke ewelen PKK munezameke ya xerîb e ne xelkê vê derê ne. Yani Lê ew dibêjin xelkê Şingalê ye. Rêveberiyek çêkiriye. Xelkê me هەڵخەڵەتاندینە خەلکێ ما خەلکێ شنگالێ یعنی خەلکێکی بەسیتە سادەیەت فەقیرنت بەلەنگازن ئەڤە ژی هاتینە سیستەماتیک سەروانت شغڵن کارین ئەفکارێت هەندێک خاصەتەن ئەوێت ئێت زەعیف ئێت نکا ئیراداوان نەبێ هەندێکوان هەڵخەڵەتاندینە و چوونە پوانڕە بەس باکە وەزع بێتە سەرڕاستکردن و هەمی تشت بەگەڕێ وەکاخۆ خەلکێ مە ژی زانن ئەف هێزە غەریبن چێ نابێ ئێپوان ڕەبن على فكرة ئەم دائما بەحسا پەکەکێ تکەن جانبێ سیاسی و ئەمنی بەس جانبێکی ئیجتیماعی گەلەکی مهم هەیە بەس ئەم ئێزدی ئەم زانن چەند خەتەریات سەرە خەل پەکەکە وەک داعش زارۆکێت ئێزدیات بە التحاقت کەن پوان ڕا وان هەلت خەلەتێنن پارە و چەک و ئەو و پشتی هینگی ڤە ناگەڕهن جارەکاد یەکیشمە گەلەک عەوائلێت ئێزدیا نها زاروێت وان با پەکەکن محاولەت کن بێنە یعنی ڤەگەڕینن پەکە قبول ناکە. کچ و ژنên revandî li cem DAIŞ'ê wexta dihatin azadkirin ew jî li gel wan hene ku biribin? والله احتماله يعني احصائية دروست البامنينة بس عادة او قيچ و زارو استخدامت کەن ئەوێش 15 16 ساڵی التحاق بکەن بوان ڕە و ڤە ناگەڕهن جارەکادی. ئەڤە مشکلەکە ئجتیماعیە گەلەکا مەزنە پەکەکش مەڕە چێکریە و من گەلەک لگەل حکوومەتا بەغدایێ ئەز پەیڤیمە سەر ڤی بابەتی مەوزوع نە مەوزوعێ سیاسی و مەوزوعەکی ئەمنیە مەوزوعەکی ئجتیماعیە. Adat û teqalîd û dînê me Êzidiya ev tişte refz dike. DAIŞ wextê qîçêt me dibirin bi zorî dibirin. Belam ev sistematikî qîç û zarwêt me diben. Ev e canibeke. Canibê dî teb'an me got pkk munezemeke xerîb e, mefrûz e ji erdê Iraqê derkevê. Mefrûz e siyadeta Iraqê ser hemî van dera hebê û derkevê. Ya dî hêzêt Heşd Şe'bî mefrûz e heseb qanûn, heseb qanûna Heşd Şe'bî ew girêdayîne reîs bil qaid el am quwat el muselleha ew ê yanî reîs wizera. Baş e reîs wizera heta niha nikarê ev hêzêt Heşd Şe'bî ji wê minteqê derînê heta em bikaribin îtîfaqiya Şingalê deynin yanî temam ken ev ê muşkil. Baş e. Doktora berdewamiya vê rewşê li Şengalê çi xetereke din tîne rojevê? Min gote te ew tiştê 2014 çêbûyî cînosayda ev roj jî cînosayda. Yani cînosayda me xelas nebûye. Çi îhtîmalê dil pêşiya Şingalê hene? Îhtîmalê îhtîmalê li pêşiya Şingalê heye heke ev hêze herman û me nikarî em wan derînin û ez temenna yanî em temenna nakin em ser vî yanî mustewayê vê levelê bimînin lazim e herekek hebê. Ji 2017 heta niha hikûmeteka mehelîya xeyr şer'î ya li Şingalê heye. Baş e hikûmeta Bexdayê tu dibêhnî hikûmeteka na şer'î li Şingalê heye. Boçî te xitwek çênekir, boçî te pêngavek nehavêt tu ev tişte hel key. Ev e yek ya di duê heke hal wisa lê hat Şingal hêşta dê xirabtir lê êt hemî nahiye nahiyet emnî û nahiyet avedan kirin û xelkê me venagerê û ew ê niha Şingalê ne jî wê vegerin êne kampa careka dî û em tirsin neku یعنی ئەوەکە ئیقلیمی هەبێ پلانەکە ئیقلیمی هەبێ سەر شنگالێ و شنگال بمینێ یا داگیرکردن بێتە داگیرکردن ڤان ئەوێت ئیقلیمی. وەکە کێ مەسەلەن؟ وەڵاهی دەولەتێت ئیقلیمی هەینە گەلەک چاڤێوان شنگالێە یعنی دەور و بەرێمە گەلەک هەینە و ئەمت سوودا شنگالێ بووان هەیە؟ سوودا شنگالێ ئەوەلەن شنگال چیای شنگالێ بەرزترین قمەیە کە و نێزیکترین نقطەیە بۆ ئیسرائیل. و ئەڤە تشتەکی گەلەکی ئەویە بۆ هەندێک خەلک لازمە قمە شنگالێ بدەستێ وان بێ. باشە تورکیە بە چەند ڕۆژن؟ تورکیا تورکیا ژی هێزێ توان قەسفا شنگالێت کەش بەر پەکەک تێدایە. پەکەک منەزەمەکە یا حزب العمال کوردستانی یعنی جهێوان تورکیا بەرە بچن خەباتا خۆل تورکیا بکەن حەقی مەشوان نینە ئەم نەچوینە مە دژێ وە ئەم نەچوینە جارەکێ تورکیا مە شەڕێ حکوومەتەکەی کرد یان شەڕێ وان کرد ئەم کە پێشمەرگە ئەم چوونە کۆبانی ما مساعدا وان کرد بەس ئەم ڤەگەرانە جێ خۆ ئەمل کۆبانی نەمان مەفروزە ئەو ژی وەختێ هاتن وەدگین ئەم هاتن مە هاریکاریا ئێزدیا کرد مە هاریکاریا شنگالێ کرد وەختێ داعش باشە مالاوە ئاڤە تڤەگەرن چێ نابێت تو هاتی تو مساعدا مکریە ڕۆژێک دو ڕۆژ مەهەکێ و ڤێجە تو جهێ م ببی نەها شنگال چایە شنگال هەموو بوویە ئەنفاق و بوویە ڕێ و بوویە یعنی تشتێکی گەلەکی مەترسیەک هەیە سەر شنگال و چایە شنگالیش بەر هەندێ خەلکێمە بڕاستی نەوێرم ڤەگەڕهن. دکتۆرە ڤیان دەخیل سەرکەفتیە خەلکە شنگالی ژ بووی پەرلەمان توێ گەلەک سپاس. گوتبووی.